Teqrîben şixulê sê heyva me hedirandiye ji vê mearedê re û me dixwest hê bêtir muwesse'bê ser mecalê kampê bi şekil am kampa Domîz û tilab me re muştereke ji umrê 13 heta 17 her du senter Nêrgiz Kulîl û me tensîq bi munezama Îttîhad Talebê re jî kir. Me dixwest ew jî muşareka wa jî hebe û daxwaziya me heye. Daxwaziya me ya herî giring em dixwazin û kampa bi şekil am muşterek bê di va mearidê wilo de û gelek cîhatine tacî hebin xwe bidine ber va mearida ji ber tiştekî gelekî giring e ji ber va zaroka imkaniyatê we gelek taqat hene veşartîne em dixwazin bidine xuyakirin di riya va mearida de. Ez jî tê merkezê di vê mearida hanê di ji merkeza harîkar ez muşarik im. Ev lewha min e. Lewha me bi enwana a Necmun yudi'u l-kewne yewmen ma ve huwe yehteriq. Armanca min ji vê muşarekat vê mearida hanê din û ez pêş bikevim û şixulê xwe pêş xelkê bikim min û ev tişt li ba min heye û ev quwet li ba min heye û ez hêvî min û ez bêhtir tetwîr bikim. Karê min şano ye. Em îro hatin vê mearada han, mearada neqşê ya resim. Bi rastî gelek yanî gelek lewhê xweşik hebûn yanî ev xortê me û keçê me nî ê ku neqşê datînin bi şiklekî gelekî tabîrî.